Ewar baş. Şandeyek ji Bakur û Rojhilatî Sûriyê îro serdana Parîsê kir û bi Serokkomarê Ferensayê Emmanuel Macron re rûnişt. Têkildarî vê mijarê niha Rêzdar Baqir Kurdo, endamê Nûnertiya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatî Sûriya li Ferensayê tevlî me dibe. Rêzdar Baqir, êvar baş. Êvar baş Serçavan. Belê, yanî derbarê hevdîtina Serok Serokkomarê Ferensa li gel şandeya a ji Bakurê Sûriyê em nas bikin yanî çi mijarên sereke bûn ku hatin gengeşekirin? Yanî hevdîtinê ku pêk hat navbera Serokê Dewleta Fransa û şanda Rêveberiya Xweser li ser sê beşan ji sê xelekan hat pêk da. Hat behskirin beşa yekem meselaya ê leşkerî û beşa duyem jî meselaya siyasî bû û ê sisiyan jî em dikarin bêjin meselê ê madî de hat nîqaşkirin. Mesele ji meselê ê siyasî destpêkê yanî şanda Bakurê Sûrî ji serokê Fransa re daxwaza xwe kirin ku vê herêmê were parastin. Ji ber ku piştî qonaxa DAIŞ'ê dawîbûna yanî DAIŞ halî leşkerî li vê herêmê niha qonaxekî nû dest pê bû. Qonaxa yanî avakirinê de ku carekî din DAIŞ venegerê vê herêmê çi bi navê DAIŞ çi jî bi navê din jî yanî taybet jî ji ber ku me dît ji Efrînê çi qewimî. Di vir de yanî serokê Fransa bi xwe ew jî helwestê xwe diyar kir. Wî wî soz da ku vê herêmê were parastina herêma ku bin destê Qeselê de ye û him jî yanî parastin bi çi şeklî him em bibêjin ku halî leşkerî de hêzên Fransî vê herêmê bibin heta ku çareseriyekî siyasî were dîtin ji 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 ewê Sûrî re ji krîza aloziya Sûrî re. Û meselê vê jî taybet jî yanî girêdariya vê mijarê mijara çareseriyê û mijara krîza Sûrî. Fransa serokê dewletê soz da ku dê hewldanên xwe berdewam bikin da ku yanî endamên Rêveberiya Xweser ew jî beşek bin ji guftûgoyên ê Lejneya Destûrî. Yanî ew jî hazir bin beşdarî vê Belê Rêzdar Baqir yanî li vir gelo Ferensa tu soz dan ku Rêveberiya Xweser nas bike bi rengekî fermî? Yanî em bibêjin rast e hel niha ji ji dema çend salin e talî leşkerî de bibêjin pêwendî hene li gel dewleta Fransa. Ev pêwendiyên Leşkerî kete qonaxekî nû em dibînin jî yanî her ku diçe Fransa gavê xwe yê erênî di warê siyasî de berdewam dike. Di vir de yanî Fransa weke me got ku yanî va rêveberiya dema ku were naskirin çawa were naskirin û wê dîra destûrê Sûrî de were naskirin yanî destûrê Sûrî li Cinêvê ku wê were behskirin. Rêveberî Sûriyekî me navendî çêbû û nav de jî ve rêveberiyê be. Fransa di vir de dikare û û her wiha ne bes dikare jî zaten Macron jî ev soza da ku wê Fransa hewldanên xwe bikin li da ku çi Cinêvê û çi meseleyê Sûriyê Sûrî de jî Fransa yanî hewldanên xwe wê dewletên sereke jî berdewam bike çi jî em bibêjin Amerîka çi jî meseleyê Rûsya taybet ji ber ku Rûsya jî hêzekî mezin e di vê krîza Sûrî. Bi şeklî yanî em bibêjin wê qebûl û va rêveberiya were qebûlkirin. Mesela din de jî Fransa ji serokê dewletê Macron soz da ku di halî avakirinê de Fransa dê em bibêjin alîkariyên xwe berdewam bike, alîkariyên di halî madî de da ku herîm ava bibe û pêş de biçe. Yanî ji bo ku carekî din ev ev DAIŞ û yan jî em bibêjin bingehek li ser vê herêmê nebînî ku vegerê. Ev jî em bibêjin yek ji mijarê sereke bûn, mijarê ku. Rêzdar Baqir gelo di derbarê mijara girtiyên DAIŞê û malbatên wan di Ferensa êdî wê çi bike ji bo wan a? Ev mijar hat gengeşekirin li wê derê? Belê yanî em bibêjin va mijara şanda Bakurê Sûrî ji Fransa jî daxwaz kir ku piştgiriya xwe Fransa bike da ku di vir de dadgehekî navnetewî li Bakurê Sûrî çêbibe. Dadgeha navnetewî. Çêbibe da ku em bibêjin ev girtiyên DAIŞ'ê ku werin mehkemekirin li nav Rojava û nav li Bakurê Sûriyê werin dadgehkirin ji ber ku ewna hatin miletê me re wir kuştin, miletê me xwe bûn qurbanî û hatin jî li wê jî li Bakurê û Rojavayê Sûriyê hat Rojava hatin hatin yanî girtin û bi vî şeklî yanî ev daxwaz hat kirin ji aliya Serokê Dewletê ji aliyê Fransa ku piştgirtiya xwe bike ku va dadgeha çêbibe li herêmê ku bi destê Qesedê de. Belê, yanî em fêm bikin gel vana tu soz nedane ku ew ê girtiyê xwe nî DAIŞ'ê vegerînin cem xwe Ferensa. Yanî em bibêjin meseleyê girtî girtiyên li Fransa niha Fransa dibîne ku meselê taybet jî zarokan ev haleyekî însanî ye zarokê em bibêjinê ku li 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 bakurê Sûrî ne li bakur û rojava ne ew mesela em bibêjin çêyandirekî însanî lê dibîne jî meselê em bibêjin Ev DAIŞ'ê ku hatî girtin wê çareseriya ku were dîtin yanî em bibêjin Qesed û Rêveberiya Xweser ser û Fransa ev heypeymanekî heypeyman in û navbera heypeyman de jî wê dawî dawî ila çareseriyek çêbibe yanî wê wê ew wek were dîtin çareseriyekî ji bo vê vê mijara mijara girtinên DAIŞ'ê bi rengekî ji rengan yanî weke min got çi ji ji rengekî Ku em dibêjin ev da ev girtiyên ku li îro li ba me Rojava ne werin dadgehkirin li Rojava çi jî em dibêjin weke ku ji berê de jî Rêveberiya Xweser daxwaz xwe kir ku dewletên Ewropî xwedî derkevin ji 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 miletê xwe û miletê xwe bînin. Yanî dawiya dawî wê çareseriyek were dîtin ji ber ku Fransa navbera Fransa navbera Rêveberiya Xweser Pêwendiyên baş hene ne pêwîst jî wê dewam dewam bike da ku çareseriyek ji mijarê were dîtin. Belê. Rêzdar Baqir ji xwe ve ye ne hevdîtina ewil û ne ne cara yekemîn e ku şandeyek ji Rêveberiya Xweser diçe Ferensa. Lê piştî van hevdîtinan gelo wê çi were guhertin? Bi gotineke din cudahiya vê serdanê ji yên berê çi ne? Yanî tu hêviya we hene ku wê tiştek were guhertin ser rûyê erdê? Yanî îro bi rastî jî em ketine qonaxekî nû. Qonaxa ku nû em tê de ne qonaxekî gelekî girîng e. Ji ber ku berê şer hebû, şerê DAIŞ'ê hebû. Em bibêjin dûm em bîtir li warê em bibêjin leşkerî de dihat terkîzkirin ku ku DAIŞ tune bikin. Îro DAIŞ tune bûye yanî em bibêjin weke hêzek li li vê herêmê, herêma Rojhilata Feratê. Lê metirsiya DAIŞ'ê hîn heye, metirsiya DAIŞ'ê tiştek wî heye, ev xeleya xeleya wan hene li erdê, ev karin carekî din carekî din dîsa êrîş bikin, carekî din dîsa jî nû va yanî bibin metirsiyekî ser vê herêmê. Eke hema qonaxa îro em bawer dikin qonaxa hêdî qonaxa dîplomasî ye, yanî hêdî em bibin çareserî di krîza Sûrî de hêdî wê bi şêwayên dîplomasî bi riyên siyasî û dîplomasî werin dîtin. Loma em dibêjin îro qonaxa yan hevdîtina hîno dikeve vê hevê, li vê çarçovê, çarçoveya ku ji bo çareseriyekî ku ji krîza Sûrî were dîtin û nûnerên vê rêveberiyê, rêveberiya xweser xa ew jî beşek bin ji vê çareseriyê û jî weke min got meseleyê taybet jî destûra Sûrî ji ber ku yanî dawiya dawî em bawer dikin vê aloziya Sûrî wê di civînê de were çareserkirin. Rast e. Belê, gelek spas Rêzdar Baqir El Kurdo endamê Nûnertiya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatî Sûriyê li Ferensa tu beşdarî me bû spas.